Temaşevanên hêja di van rojên dawiyê de û di vê qonaxa ku Sûrî tê re derbas dibe li Rojavayê Kurdistanê gelek gavên neteweyî yên Kurdan taybet têne avêtin. Berî demekê me ragihand ku piştî Cejna Newrozê di konferansekî giştî yê partiyên Kurd were lidarxistin. Lê sibe li bajarê Qamişlo jinên Kurd dîsa li hev û din dicivin. Di bin navê Konferansa Neteweyî ya Jinê Kurd wê sibe li bajarê Qamişlo hevdîtineke berfireh be çêbibe, hemû jin dê beşdarî wê bibin. Endama Komîteya Amadekar a Konferansa Neteweyî ya Jinên Kurd Emîna Osê dibêje ku armanca wan ji evê konferansê ew e ku nêrîna jinan bi taybet jinên Kurd bibe yek, yekîtiyeke xwe ava bikin, di Sûriyê de nûnertiya xwe bikin bi rengekî hevbeş yanî divê bi rengekî wek hev îdî nûnertiya xwe bikin. Her wekî di nava Sûriyê de gerek îdî xweseriya xwe biparêzin piştî evqas sal ji xebatê, ji têkoşînê, ji berxwedanê, ji siyasetê. Her wekî radigihîne ku ev gava wan berî lidarxistina konferansa neteweyî ya Kurd e. Yanî a partiyên din ên Kurd û bi giştî ew xwe amade dikin ku kongrekî neteweyî yê Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li dar bixînin. Ji esas em hazirtî dikin û hazirtî me li ser esasê guhertin û veguhertinê ku li Sûrî bi lez çêdibin û taybet jî guhertinê neyînî ê ku ji bo jin derdikevine pêş. Taybet mesele tê îlankirina destûrê ye yan de qanûn û Sîstemê ku aniha li gelek herêmê Sûrî tê pêkanîn, fe ev guhertinê bi lez ê neyînî ji bo ji bo jinê bi taybet Sûrî de. Fe ême pêdîviyê me wisa gelekî me giring dît. Em bi rastî weke jinê Kurd hem nerîna xwe siyasî ji bo Sûrî bikine yek, em wek jinên Sûrî çi dixwazin mafê me di destûrê de hebê û jinên Kurd em çi dixwazin. Çunku 13 sal bû 14 sal Sîstemek me yê xweser heye, gelek milê hem siyasî, hem milê hiqûqî, hem milê civakî. Jina Kurd di Rojavayê Kurdistanê de û herêmê ku Kurd lê jiyan dikin rêxistinekî xwe yê xweser ava kiriye. Fe ji bo parastina sîstema xwe ya xweser, ji bo parastina mafê xwe yê ku di peymana civakî de me di rêvebiriya xweser de kirin bin garantiyê de, Hewldanê me hene bi rastî hem bi hemû jinên Sûrî re lev û tevgerekî me heye çûna îtîfaqên demokratîk ji bona mafê jinê. Fe heta em îtîfaqnê bi rastî bandor bikin fe peywîstiya Yekîtiya Jinên Kurd gelekî giring bû û ev du mehe weke komîta amadekar em li ser vêna dixebitîn. Û armancê me jê min got hem nerîna xwe ya siyasî yek hem de jî ji bo mafê xwe weke jinên Kurd em çi dixwazin û sîstemek çawa dixwazin ku em xwe tê de îfade bikin me giring dît û bê goman jî rolekî me yê esasî heye weke jinê Kurd hem dîrokî de li bûye xwedî vê rolê. Em konferansê xwe bi yekîtîk yekîtîkê ava bikin di konferansî de ser prensîba li hev bikin. Û heman demê em karibin bi rastî hemû hewldanê xwe pêşengtiya Kongrê Netewî ê Kurd li vê derê bikin.